Gerînendeya Firneyên Giştî yên Kantona Reqayê dest bi belavkirina ard li ser firneyên kantonê kiriye. Ji bo pêkanîna biryara Meclisa Cîbicîkar a Rêveberiya Xweser, Gerînendeya Firneyên Giştî yên Kantona Reqayê miqdara belavkirina ard li ser firneyan zêde kir. Rêjeya giştî ya ardê ku li bajar û gundewarên wê hatiye belavkirin gihaye 38,000 ton. Her wiha li gundewarên Başûr û Rojhilatê Kantonê jî çar firne kar dikin û rojane nêzî 23,000 ton ard li wan tên belavkirin. Belavkirina ard rojane berdewam dike. تزويد الخط الجنوبي الشرقي منطقة الصبخة. Gerînendeya Firneyên Giştî ya Kantona Reqayê dest bi belavkirina ard li firneyên kantonê kiriye. Em niha ard li firneyên xeta Başûr ya El-Sexba belav dikin. Hejmara firneyan li vê taxê çar firne ne. Rojane firneya Zorşemar 5 ton ard, Ghanim El-Elî 5 ton, El-Şerîde 5 û firneya El-Sexba jî 8 ton werdigirin. Bi giştî ardê ku tê parvekirin digihîje 23 tonan. إجمالية 23 طن يوميا. تمت حاليا الموافقة على.